Roj baş, hevalên hêja. Ez dixwazim taybetî derbarê biryara Kongreya Donzdemîn ya PKK de hem tişta bêjim. Di Arwar TV de du roj berê jî me analîzeke çêkir. Bi Tirkî bû, lêberê bi Kurdî ez dixwazim çend gotina bêjim. PKK di Kongreya xwe ya Donzdemîn de biryara xwe feshkirinê girt û her wiha biryara çekdanînê. Yani ji vir şunda êdî PKK weke Partiya Karkerên Kurdistan û xebatê xwe nemeşîne, êdî tune PKK û her wiha biryara çekdanînê jî daniye, êdî bi navê PKK kes li serê çiyê bi çek tekoşîn nake. Di biryara PKK da tê gotin ku wê metodên tekoşînê bêguhertin. Kadroyên PKK yê ku heya niha di nava PKK da kar dikin, niha kar dikin wê bi şêweyeke din kar û xebatê ji bo Kurdan bimeşînin. Lêbelî ev ne diyar e, yanî li gorî her kesê mijar diguhere, her kesê ku di nava PKK da yê weke hev nafikirin. Ez baş dizanim, di nava PKK da pir kes hene bi taybetî li gorî jiyana xwe ya şexsî di nava PKK da dimînin. Li gorî jiyana xwe ya şexsî nava PKK da kar û xebateke dimeşînin. Dema PKK tune bû, PKK biryar da çekê xwe dayîne, bêguman ne diyar e ew însan wê bisekinin an nesekinin, wê di armanceke din kar û xebata bimeşînin nemeşînin. û her wiha tê zanîn ku di nava PKK da kar kirin, weke kadroyê PKK xebat meşandin jî normal weke endametiya partiyeke, weke endametiya rêxistineke nîne. Ji ber vê yekê jî ji vir şûnde êdî ew kesên ku heya niha di nava PKK da bûn, weke gerîla bûn, weke xebatkarên nava gel bûn û her wiha cur be cur xebatên din dimeşandin. Ew ê ji vir şûnde gelo bi rastî çawa ku di Kongreya PKK da hatiye gotin wê bi şêweyeke din xebat bimeşînin an nemeşînin. Ev di mehê pêşiya me da, heta me bikarin bêjin di nava salên pêşiya me da bêzanî. Dema mirov li eniya Tirkiye dinêre, yanî li helwesta dewleta Tirk dinêre, li helwesta giştî ya Tirka dinêre. Bêguman ew vê biryara PKK ya xwe feshkirin û silahdanînê weke têkçûyîna PKK û weke serkeftina AKP û MHP nîşan dikin. Dema mirov li biryara Kongreya Donzdemîn ya PKK dinêre, PKK jî li gorî xwe weke serkeftin binav dike. Lêbelî yani ez kesekî ku PKK nas dikim, kesekî ku dewleta Tirkî ji nêz ve em dişopînim, dikarim bêjim her du alî jî rastiyê nabêjin. Yani ne dewleta Tirk, ne AKP û MHP serket, ne jî çawa PKK tê gotin, PKK serkeftin bi dest xist. û çawa ku tê gotin dewleta Tirk divê me PKK têk bir, PKK têk çû, em serkeftin, PKK wilo têk jî neçû. Lêbelê hem di aliyê dewleta Tirk de, hem di aliyê PKK de xalên ku merû bêjin xalên serkeftîne hene, xalên ku merû bêjin ne serkeftîne, binkeftinin hene. Beriya her tiştî yani ez bixwe yani ji salê 2010 vir ve her tim dibêjim. Yani hinke ji min re dibêjin madem ki tu wilo fikirî çima te nedanî ziman, ew kesên nezanin yani naşopînin herhalde me nizanin. Halbuki ji 2010 vir ve ez her dem dibêjim dema tekoşîna çekdarî derbas bûye. Êdî divê bi metodên nû tekoşîn bimeşandin, yani metodên dervê tekoşîna çekdarî, metodên tekoşînê cur be cur hene. Bi şêweyeke siyasî tekoşîn dikare bimeşe, di warê çand û huner da tekoşîn dikare bimeşe, di warê zanyarî da tekoşîn dikare bimeşe,
بگومان نگه هری گرین خبات سیاسی و باکور کردستانی و ترکیه دوی تکوشین حتما مشاندن به مخابن دا آلیه که دا PKK نخواست چکا داینه دا آلیه دن دا جی دولت ترک yani به تایبتی جی اقتدار AKP و یا MHP نهیشتن PKK devj silahان برده جبر وی که جی حیان نها PKK وکه هزک چکداری لسری جای کردستان ما لیبلی جور شوندا روشته گوهرتن ادی AKP و MHP جی نچارن خو بگوهرینن PKK جی نچاره خو بگوهرینه از وسا تخمین دکم در روز پیشیان مدا دولت ترک به تایبتی و هن گاوین زاگونی باویجن یعنی در قانون خود هم گوهرتنا چه بکن اف کسین کو چکی خوداتینن گریلایی کو چکی خوداتینن و کدا بچن جوان رد وی ریه که به وکرن یعنی چوا کو هن در دورین دولت ترک دبیجن بلا چکی خود بینو ورن تسلیم دولتی بکرن خو رادستی دادگاهان بکن ولو نابه یعنی تو کسی که کو دستی ویدا نها چک هیه چکی خواه نابه تسلیم دولت ترک ناکه بخواجی خواه را دستی دادگاه دولت ترک ناکه دولت ترک بخواجی AKP و MHP بخواجی دزانن کو اندامین PKK چکی خواه ناون تسلیم ناکن بخواجی خواه را دستی دادگاهان ناکن جبروی جی دوی ریه که بدیتن yani qasî ku ez dişopînim ne dewleta Tirk dixwaze ne jî aliyê xwe da PKK dixwaze hêzên navneteweyî weke neteweyîn Yekbûyî yan jî weke xaça sor beşdarê vê pêvajoyê bibin yani dewleta Tirk jî vê naxwaze PKK jî qasî ez dibînim vê naxwaze çi dimîne li ortê em dizanin di destpêka pêvajoyê de هزین باشوری کردستانی دناو دانه به تایبتی قدپ و یعنی که دناو وی پیواجوی دانه دستپیگی ور دناو دانه و ام دزانن کو کنگره PKK لدو جهاتیه چکرن او جی نزدیک سلیمانی چبونه یعنی نزدیک باشوری کردستانی تایبتی نزدیک هریما دبن باندورا یعنی که دا هاتنه چکرن دمی پیشمه دا از باور دیکم و حکومت هریمی یا باشور کردستان دوی آلیه دا رول که بلیزه یعنی PKK هزین PKK یه چکداری چکین خواه لباشور کردستان بهیلن و پیشا دولت ترک یا وان چکا وی بگره یانجی او چک لباشور کردستان بمینن بینه امها کرن ممکنه و هر وها اندامین PKK گریلاین PKK ین کو چکی خوداتینن دنابا وان دا ممکنه یک نو تبلی بونه هبن او به پروبلم وگرن مالین خواه قاسی رکو رایدارین دولت ترک بیجن یدنجی و جوارا چاره سریه که بدیتن چی چاره سری و بدیتن yani bir ihtimal ki mezin Başuye Kürdistan'ı demek ki evi biminin yani Başuye Kürdistan'ı herima taybeti dibin bandora yine ki daye kadroin PKK revebirin PKK kuhyan hem bejin yen PKK bun cıvır şunda ve Başuye Kürdistan'ı demek ki biminin ha mümkün henek juan beni Avrupa'yı em dizanın per hin kesin kurseri çiyene malbatı wan Avrupa'yı bu xacı beriyle Avrupa'yı bune Avrupa'yı derfeti wan hene bikaribin bijin ve werin Avrupa'yı hedi dinava çend salanda yani hin kesti bejin dinava demek ki kurte ve ev problem ortaya rabe ne oluyor dinava çend salanda hedi ev mesele be çareser kirin lebeli به نزدیکاتی دولت ترک با گریدایه یعنی قد مرو نکارم با ولی دولت ترک بینن یعنی دولت ترک تایبیتی AKP و MHP نها خواهنه که نرم نشان دکن پکی که بریارا چکدانی نگرد بریارا خفسکره نگرد او چکاجی ببین هر مثلا باشوری کردستانی لدره که داینن تسلیمی رخصنه که باشوری کردستانی بکن demek ki şunda دولت ترک دکاره هلوسته خواه تون بکه yani beje او کسین کو
دوی درکمن دادگاه ترکیه بلا بین درکمن دادگاه جزای وان هبه بکمن حبسه yani tişteki uluji meru dikarın şüphe bikin kuj devleta Türk ve derkever yadın hund zanın be hezaran kes di zindan adlane pir kesi hene birasti alaka PKK jinin lebeli binavi PKK hatine suçlar kirin u di zindan adlane bi salane Juan ra mümküne de roje peşmeda çareseriye ke beditin ji girtiyin siyasi giştira mümküne çareseriye ke kısmi beditin te gotin ku hayam meha eluni kesin veke Selahattin Demirtaş ve bine berdan و her vahad girtigehin devleta Türk'ta zindanın devleta Türk'ta per endamên PKK û kesên ku bi navê PKK hatine suçlar kirin di zindanadan nexweşin. Rewşewana tenduristî nebaşe ew jî mümkün e di rojên pêşiyan me da bêne berdan. Yani qasî ez dibînim li Tirkiye amadekariyeke guhertina hin zagonan heye. Divê were zanîn ku yani di nava demeke Kürt de Gülistanî çê nabe. Yani hin kes niha da mümkün e xwe amade kirine divêjin li Tirkiye û Efyekê giştî çê bibe em ê valîzê xwe hazir bikin hema ji Avrupayê ji derê din vegerin biçin Kurdistanê biçin Tirkiye li gorî xeyalê xwe em li wê derê bijîn wilo nîne yani devleta Türk niha Efyekê giştî jî derbixe dîsa jî ji bo pir kesan li Tirkiye li Kurdistanê jiyan pir zehmet e. Yani bi hezaran kesên ku li Avrupayê nikarin vegerin Tirkiye hene ji wan ra Efyekê giştî derbikeve problem li pêşiya wan rabe dîsa jî pirê wan wê nikaribin biçin wê derê jiyan bikin. Pir sedemê wan hene sedemê esasî mentalîteya Tirkiye'ye. Yani heya mentalite li Tirkiye ney guhertin, li Kurdistanê ney guhertin, jiyana li Kurdistanê li Tirkiye ji bo pir kesan pir zehmet e. Ji ber vê yekê jî kes divê xeyal neke ku di nava demeke Kürt de Gülistanî wê çê bibe. Yani min di bernameyên Arwar TV da jî digot, niha cardin ez bêjim, dubare bêjim, sêbare bêjim. Ev biryara PKK ya xwe fesehkirin û ya çekdanînê weke çareseriya pirsgirêka Kurd divê neyzanîn. Ev weke çareseriya pirsgirêka Kurd nîne. Lêbelê li pêşiya pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd weke şivareyekî em bêjin vebû. Ji vir şûn da esas ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd wê têkoşîn bê meşandin. Kî wê bimeşîne? Bêguman ew kesên ku heya niha ji bo gelê xwe kar û xebatê meşandine wê dîsa vê têkoşînê bimeşînin. Yani kesê ku heya niha di nava PKK da bûn, kesê ku berê nava PKK da bûn ji PKK qetiyan, kesê ku serî de eleqa xwe bi PKK tune bûn lêbelê di nava cur be cur rêxistina da kar û xebat meşandibûn ji bo gelê xwe ew ê dîsa wê kar û xebatê bimeşînin. Yani çil Kurdistanê be, çil dervey Kurdistanê be, çil Tirkiye be û çil li welatê rojhilata navîn be, xebat divê ji bo rizgariya gelê Kurd bê meşandin. Yani heya niha pir kesan digot PKK weke asteng bû li pêşiya me, weke astenge li pêşiya me, lêbelê ji vir şûn da êdî kes nikare wê bêje. Kes nikare bêje PKK weke asteng li pêşiya me ye, em nikarin kar û xebatê li derekê bimeşînin, PKK me asteng dike. Ji vir şûn da êdî kes nikare wê bêje, divê nebêjin. Ha PKK xwe neguherîne, çawa ku heya niha PKK astengî çê dikir li pêşiya hin derdoran da ku ew ji bo gelê xwe kar û xebatê bimeşînin cardin eger PKK wilo bike bêguman wê pirsgirêk derbikevin. Ama li gorî biryara ku PKK girtiye, PKK xwe fesih kiriye û êdî têkoşîna çekdarî nameşîne ew astengî jî bi baweriya min êdî ji ortê divê rabe, êdî kes wê astengî nebîne. Ama ev ne heman jî îro ve bê dest pê kirin. Divê em hê mijarê bişopînin. Di nava çend mehê pêşiya me da hinekî tiş daha baştir zelal dibin. Em ê jî li ser ekranên Arwar TV bi we re şîrove bikin. Heya carekê din bimînin di xweşiyê de.